Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wê ku di rîya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şewpa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Di duwê heyba cotmehê ji sala 2021 roja Sebtê, piştî nimêja esrê li gundê Xelîla. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa dersa me ya îro ji sûretê Beqera ayeta yekê heta ayeta pênca înşallah em ê şîroveya wê, mana wê, tefsîra wê bi zimanê kurdî înşallah em ê bi bîr bênin, em ê ji hev re bêjin ku înşallah em îstîfade kê em jê bibînin. Kîtaba Rebbê me ku ji me re şandiya qanûn û nîzam û heyata qanûna dinyayê ku ji me re bibê anayasa em ê ji wê qanûnê ji wê nîzamê înşallah em ê hinekî çend ayeta em ê bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm a. 14 sûretê Quranê hene. Her sûretekî serê wa de bismillahî heye. Sûretê Tewbe tê de Bismillahirrahmanirrahim nîne. Sebebê wê jî çima di sûretê Tewbeyê de Bismillahirrahmanirrahim nîne? Ji ber ku sûretê Tewbeyê de Rebbê Alemê emr û ferman kiriye ku bi muşrika re cîhad û herb werê kirin. Li wê derê lomanê Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim negotiya Yanî ku Bismillahî bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e behsa rehmê navê xwe yî Rehman û Rehîm nekiriye got bê bi kafira re bi muşrika re herbê bikin. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman e û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe li hemû kesî dike, li hemû tiştî dike. Însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melaîket bin, Însanê bawermend bin, însanê kafir bin ferq nake. Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe li hemû kesî dike. Lê Er-Rehîm êdî roja qiyametê Allah Teala rehma xwe, qenciya xwe li mislimana, li bawermenda dike û xezeba xwe jî li kafira dike. Cennetê dide mislimana û cehennemê jî dide kafira. Elîf, Lam, Mîm. Mana van Elîf, Lam, Mîm ev herfê di serê Quranê de herfê qetûqeto. Ha, Mîm. Ta, Sîn, Elîf, Lam, Mîm, Kaf, Ha, Ya, Eyn, Sad. Evana mana wa çi ya? Ew Allah Teala çêtir dizane. Zalikel kitabu la reybe fîhî. Muheqeq ev kîtab ya Muhammed ev kîtab yanî Qur'ana pîroz ti şek û şube tê de nîne ku ji cem Rebbê alemê ve hatiye. Û ev kîtab huden lilmutteqîn ji mutteqiyan re hîdayet û rênîşan e. Huden lilmutteqîn riya rast şanî mutteqiya dike. Mutteqî kî nin? Ewanê ku teqwayî Allah Teala dikin mane wê ev a. Teqwayî çi ya? Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike û tişta ku gotiye neke neke. Ev Quran ji mutteqiya re, ji însanê teqwadar re dibe hîdayet, dibe rênîşan, riya rast şanî wa dike. Naxwe yê ku ne mutteqî bê ev Quran ji wan re nabe hîdayet. Riya rast şanî wan nake. Kesê ku teqwayî Allah Teala nekin yanî îman û baweriyê bi wî bi kîtaba wî pêxemberê wî newênin û xwe ji emr û fermanê wî re netewênin îtaat û teslîmiyetê nekin ev Quran ti rê şanî wan nake. Mesela Allah Teala di sûretê Fussilet ayeta 44 de halo gotiye, Qul tu bêje ya Muhammed, huwa ev kîtab, ev Quran, lillezîne amenû, ji wanê ku îman û bawerî anînin re, ji bawermendan re, huden we şîfaun, hîdayet û şîfa ye. Riya rast. Şanî wan dike û dibe şîfa. Şîfaya maddî û şîfaya manewî. Yanî manewî jî wan rehet dike, qelbê wan, mîjiyê wan ji nexweşiya şirkê û kufrê şîfa dike, rehet dike û wekî dî jî şîfa heye. Yanî dibe ku însanekî nexweş Allah Teala wê ayeta Quranê jê re bike şîfa. Bi xêra xwendina Quranê rehet bibe, şîfa bibîne. Lê wellezîne la yu'mînûne lê wanê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî bi kîtaba wî nayênin fî azanîhîm weqrun di guhê wan de giranî heye, giranî. Ha ker in. Ve huwe aleyhîm ema û ev Quran ji wan re weka kor bin. Yanî nabînin heqîqetê wê Nabînin ev Quran ji wa re a perdekiriya, a kor in jê re, ji kafiran re. Di sûretê Îsra ayeta 72 de Rabbê Alemê dibêje, Ve nunezzilu minel Qur'anî ma huwe şîfaun ve rehmetun lil mu'minîn. Em ji Quranê ayet newilo dişênin, nazil dikin, ku ji bawermenda re dibe şîfa û dibe rehm. Yanî bawermend bi van ayetê Quranê şîfayê dibînin û bi sebeb van ayeta rehm li bawermenda tê kirin. Rehm. Yanî wextê ku biya ayetê Quranê bikin Allah Teala rehmê li wa dike. Lê wela yezîdu zalimîne îlla xesara. Lê ev ayetê Quranê ji xisarê pê ve tiştekî li zalima zêde nakin. Însanê zalim yanî ê kafir ê muşrik xisarê li wa zêde dike. Lewra her ayeteke wê ku înkar dikin eva xisara wa zêde dibe. Zulma wa, kîna wa zêdetir dibe. Di ayeteke dinê de sûretê Tewba ayeta 124 û 125 Rabbê Alemê dibê we îza ma unzilet suretun wextê ku sûretekî Quranê nazil dibe feminhum men yequlu hinek ji wa dibêjin Eyyukum zadetu hazî îmanen, Ma vî sûretî îmana kê zêde kir? Evan munafiqa wilo îtîrazê dikin. Êdî Allah Teala cewabê didê. Dibê fe emmellezîne amenû heçî yê ku îman û bawerî anîna fezadethum îmanen. Îmana wan zêde dike. Lewra kesê bawermend her ayeta ku nû hat baweriyê pê tênê jê re teslîm dibe, ava îmana wî zêde dibe. Wa hum yestebşîrûn û vanê bawermend keyfxweş dibin, mizgîniyê didine hev bi van ayeta. Lê wa emmellezîne fî qulûbihim merazûn lê wanê ku di qelbê wan de di dilê wan de nexweşiya munafiqtiyê û şirkê û kufrê hebe, fezadethum ricsen Rics û pîsîtî û genîtiyê û necasetê li wa zêde dike. Îla ricsihim digel wê pîsîtiya wa pîsîtiyê li wa zêde dike. Wa matû wehum kafîrûn û dimirin û li ser kufrê ne dimirin û bi kafirtî dimirin. Naxwe vanê kafir, vanê munafiq ê ku di dilê wan de nexweşiya munafiqtiyê û kufrê û şirkê heye, her ayeta ku nû nazil dibe Kufra wan zêde dike. Necaseta wan, pîsîtiya wan, munafiqtiya wan, nexweşiya wan zêde dike. Û bi kafirtî jî dimirin. Di ayeteke dinê de sûretê Maîde ayet 64 Rabbê alemê dibê Weleyezîdenne kesîren minhum Wê li gelek va kafira zêde bike. Ma unzîle îleyke min rabbîke Evan ayetê ku ji cem Rabbê te nazil dibin wê li gelek ji va kafira zêde bike, tuxyanen we kufra wê tuxyaniya wa û kufra wa li wa zêde bike. Yanî evan ayetê ku ji cem Rabbê te nazil dibin ey Muhammed wê li geleka kufrê û tuxyaniyê zêde bike. Yanî vanê kafir ji xwe kafir in. Êdî her ayeta ku nazil dibe wê ayetê înkar dikin, wê ayetê henek û tinazê xwe pê dikin, eva êdî kufra wa û tuxyaniya wa û hed derbaskirina wa zêde dibe. Belê. De êdî Rabbê Alemê got ev Quran Ji mutteqiya re dibe hîdayet û rênîşan. Kaydî mutteqî kî nin? Hinek nîşan û wesfê mutteqiya wê Allah Teala ji me re bêje. Mutteqî kî nin? Ellezîne yu'mînûne bilxeybî. Ewanê ku îman û baweriyê tênin bi tişta nelberçav, tişta xeyb, ku ji me ve nexuya ye, ku em nabînin. Mesela cennet, cehennem ji me ve nexuya ne. Em nabînin. Allah Teala ji me ve nexuya ye. Melayket ji me ve nexuya nin. Ezabê qebrê ji me ve nexuya ye. Tişta ku nexuyayî jî bê îman û baweriya me pê heye. Ha, naxwe munaf muteqî şertê wa yekemînê ewil ku îman û baweriyê bi xeybê tênin û şertê di dua we yuqîmûne selate û li mêja xwe dikin û we mîmma rezeqnahum yunfîqûn û ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wa me kiriye nesîbê wa jî di riya Xwedê de xerc dikin. Mesela divê ku li mêja xwe dikin. Ti dimêzênê gelek mislimanê nezan, cahil dibê ya û dibê ne esil li mêja. Divê qelbê min î paqij e ne esil e li mêj bikim. Ya û Rebbê alemê gotiye ev Quran şî hîdayet e ji muteqiya re muteqî kî nin ew ê ku li mêj dikin. Rebbê alemê gotiye şertê muteqîtiyê yek jî ew e ku li mêj bike. Ê tu dibê li mêj nakim qelbê min î paqij e tu derewa dikî. Qelbê te î gemarî û necisî ye. Û ji tişta ku me daye wa xerc dikin di riya Xwedê de. Û şertê di dua ê siyan Wellezîne yu'mînûne ew ê ku îman û baweriyê tênin bîma unzîle îleyke bi vê kîtaba ku ji te re nazil bûye ya Muhammed ku Quran e îman û baweriyê bi Quranê jî tênin we ma unzîle min qeblîke û îman û baweriyê tênin bi wa kîtabê ku beriya te nazil bûne weke Tewrat, Încîl, Zebûr, ewan sed sihofa îman û baweriyê bi wan jî tênin. Em misliman, bawermend, em îmanê tênin bi vê Qur'ana ku ji Muhammed re hatî, bi wê jî îmanê tênin û kîtabê beriya Qur'anê, Tewrat, Încîl, Zebûr, em îmanê bi wan jî tênin. Em bawer dikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê hatiye ji Îsa pêxember re. Em bawer dikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê hatiye. Em bawer dikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Zebûrê hatiye ji Dawûd pêxember re. Lê belê mana wê nabe ku yanî ev Încîl û Tewrata ku nihat piyasê de êdî ya heqîqî orjînala ku Xwedê şandiye na. Welew ya heqîqî ma bê jî em ê ne li pey şopa wê herin, em ê li pey şopa kîtaba dawiyê Quran, em ê li pey şopa wê herin. Ha. Ve bil axîretî hum yuqînûn û dîsa şertekî muteqiya ew ê ku bi axiretê bawer dikin. Yanî zanin ku piştî vê heyata dinyayê heyateke ebedî heye, heyata axiretê heye, cennet Yan jî cehennem. Ebedî cennet yan jî ebedî cehennem. Ji muslimanan re ji bawermendan re ehlê îmanê re ebedî cennet heye û ji kafiran re ji muşrikan re jî ebedî cehennem heye. Haûlaîke vanê bi vî reng û şeklî yê ku halo muteqî bê, şertê muteqîtiyê li cih bê, Îmana wî bi xeybê hebe, li mêja xwe bike û ji tiştê ku Xwedê dayê xerc bike û îmanê bi Quranê û kîtabê beriya Quranê bênê û baweriya wî bi axiretê hebe, ha vanê wilo, Ulaîke ala hudan min rabbihim, ha avana li ser hîdayetekê ne, li ser rênîşaneke ji teref Rabbê xwe ve ne. Yanî ev e li ser riya rast ku Rabbê wan Riya rast şanî wa kiriya we li ser wê rê ne. We ulaîke humul muflîhûn û yê di kar û qezencê de jî ev in, ê serfiraz jî ev in. Reza Rebê Alemê dibêje, Kî li ser hîdayetê ne? Ê ku baweriyê tênin bi vê kîtabê û yê beriya vê kîtabê. Baweriyê tênin bi wê kîtaba ku nazilî ser Muhammed bûye aleyhîsselatu wesselam û kîtabê beriya Quranê ku Tewrat û Încîl û Zebûr û sed sihûf. Ha ev e li ser riya rast in. Ha ev e li hîdayetê de ne. Ha ev in ê di kar û qezencê de. Mana wê çi ye? Yê ku îman û baweriyê bi vê Quranê newênê, ew ne li ser hîdayetê ye, ew ne li ser riya rast e. Ha. Êdî Allah Teala me bigerêne ji wan muteqiya ku Ev Quran hîdayeta wa bike, me bigerêne ji wayê ku ji teref Rebbê xwe ve li ser riya rast in û me bigerêne ji wanê ku muflih ê di kar û qezencê û serfîraz de. Amîn. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her.